Nûnerê MSD û Serokê Partiya Nûjen ya Kurdistanê ji bajarê Dortmund Rizgar Qasim mêvanê min e. Li ser vê mijarê em dê berdewam bikin. Silav û rêz bo te kekê Rizgar. Kek Rizgar yanî ez destpêkê de dixwazim bêjim ev ev karvedanên ku têne nîşandan, gefên ku têne kirin, ku dibêjin atmosfer jî ne amade ye, tu çawa dinirxînî ji bo van hilbijartinan? Belê êvar baş Cemal. Silav bo we û temaşevanê televîzyona we. Yanî ev gefên îro tên danvedan ji gelek aliyan, ji Tirkiye, ji opozisyona Sûriyê a Îtîlaf û ji hên layên girêdayê opozisyonê ya ê xwe dibînin opozisyon jî ê girêdayê ecnîdê Tirkiyê ne. Ji xwe ew sedem xuya ye. Ji bo çi ye? Mesele ne tenê girêdayê van hilbijartina ye, wekî mestir girêdayê destkeftiyên di Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Dibînin wek ev statû wek Kurd serkêşiya wê dikin. Bêguman gelek dijminê vê van destkeftinan hene. Ji rejîm bigir heta bigihê alî Tirkiyê heta bigihê opozisyonê gelek kes hene lê ji bo vê yekê jî gelek sedeman didin pêş. Sedemên ê ne girêdayê mebestê wan û armancê wan î ê veşartî yê ji aliyê di bi rengekî di tê eşkerekirin. Yanî nimûne em bînin wek Tirkiyê. Tirkiyê di van rojên dawî de grûpên çekdar ê girêdayê wê û DAIŞ jî hin xeliyên DAIŞ jî aktîf kirin li Hesekê, li Kobanê êrîş ni peyda kirin ji bo wisa xuya kirin bide hek navçeya yan jî herêma Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê Problemên mezin tê hene ji aliyê meselê asayîşî û emnî de ji bo bi reng suretekî ji alemê re xuyakirin bide hek ew ne istiqrar li wê mentiqê tune aktîfek aktîf kir ev tê wê wateyê hek çi destkeftiyê hene Tirkiye ji xwe wê li dij wê bi. Baş e kekê kekê Rizgar mesela Amerîka jî dibêje ku Atmosfer neguncaye, rewş niha neguncaye, dem neguncaye. Vê helwêsta Amerîka hûn çawa dinirxînin? Rast e. Amerîka jî meselê girê dide bi biryara di do di do pênc çar. Lê em wek Rêveberiya Xweser û li Rojava û Herêma Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê ne li gor ew ê ne li gor tê Ne li gor ew dinerin. Em mecbûr in bi siyasetek bi rêk û pêk bibin di vê navçeyê de bi rengekî îdarî hek ji em kesê teknokrat û fêdê ji şaşîtê xwenî kevn bikin ê îdarî, ê dezgehî û em bêtir teknokrat li pêş xin. Li ser vê yekê em mecbûr in û pêwîst e hek em van car carna her dem û demekê qonaxekê em van hilbijartina li dar xin ji bo siyasetek rêk û pêk em karibin vê navçeya berfire bi rastî jî cografiyek berfireyî ji bo em karibin bêtir îdara wê bikin. Kekê Rizgar hin rexne hene dibêjin ku rewşa demografiyê li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî rewşeke demografî ku ne tebîî ye ku niha tê jiyandin heye. Bi milyonan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ê ku ji Rojavayê Kurdistanê koç bûne, penaber bûne, welatên derdor taybetî jî Ewropayê. Yanî dê rewşa dengên wan çawa bibe? Her wiha ew erebên hawirde ku hatine li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi cih bûne. Gelo di rewşa demografiyê de metirsî nîne? Tu çawa dinirxînî kekê Rizgar? Na ji vî alî de metirsî qet tune ji ber ev hilbijartin hilbijartinê ê belediyê ne û ê belediyê jî gelek em bêjin listeya yan jî qayma a ji 19 rêxistina pêk tê ji Suryan û Kurd û Ereb di nav de hene listeya a a dijî em pênc listeya de em wek pênc rêxistinê Kurd in û cuda jî Partiya Yekîtî ew jî li halê xwe bi cuda daketiye. Lê em. Ev ez dixwazim vê yekê amajê vê yekê bikim Kek Cemal ew em wek Rêveberiya Xweser, rêveberiyek demokrat ji xwe em bi em guh didin heta ew rûspiyên di civatê de û ne tenê rêxistinê siyasî. Rêxistinê siyasî jî û û rûspiyên di civatê de jî em guh li wan dikin. Rewşenbîr û zanyar û ew kesê akademî em agahdariyê li wan jî dikin. Nêrxandinê wan, rexnê wan ew ê wan. Di vê dema çend rojê dawî de bi rastî jî gelek tîbînî hatin hek ev ev yekaya bê li paşxistin. Listeyên listeyên ê di hilbijartinê de ev yek li ber çav girtin û bi rengekî ji renga ev çend rojê dawî bi şeklekî xurt li hev geriyan û li hev rûniştin û ev nêrxandinê ê Kesê akademî û rûspiyên civatê jî û hizbê ê ê ne bi van hilbijartina re ji asasê ji asasê dilêşiyê û pêşketina vê rêveberiyê ew li ber ew kesana nerînê wan li ber çav hatin girtin bi rastî bi şeklekî tund ana nîqaş tên kirin lê bi destê Komîsyona Bilind de wê ew biryarê bide. Biryara berdewamiyê yan jî biryara sekinandina van hilbijartina li gor li gor rûspiyên rexnê rûspiyên civatê û kesên di akademîsyan û wekî dijî. Ev tê nîqaşkirin, biryar dê destê komîsyonê de ye. Ne destê qaîma, ne de ya qaîma qaîmê dide ye, ew wê biryarê bidin. Kekê Rizgar yanê mimkin e ez yanê wekî daxwazekê jî wekî xeyalekê jî mirov dike mimkin e aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê yanê bi nêzîkahiyeke ne îdeolojîk ne ez ji te re bêjim partîtî di çerçoveya berjewendiyeke neteweyî de bikaribin bi hev û dûre derbasî hilbijartinekê bike bibin, xelk bi îradeya xwe dengê xwe bide. Tiştekî wisa mimkin e? Hêviyê te çi ne, daxwazê te û rastiya li ser erdê çi ye? Kerem ke kek Rizgar. Tişkî ne mumkin tune kek Cemal, tişkî ne mumkin tune. Yanî îmkaniya her tiştî heye. Lê îmkaniya her tiştî dema em dibên heye, her terefek, her alîk gerek berjewendiyên gelê xwe bide pêş. Rêxistinê siyasî gelek caran min gotiye li ser ekrana televîzyona we jî, rêxistinê siyasî gerek xwe bibîne xizmetkarê gelê xwe, xwe bibîne wesîle ne armanc. Armanc gel û pirsa kurd e û pirsa gelên di navçeyê de ne û pirsa Rojava û herêmê yanî ev e tişkî ne mumkin tune. Her tişt îmkaniya wê heye lê şert û mercên wê gerek peyda bibin. Ew şert û mercên esas ana min got ana ev hilbijartinê ana dibin yanî ew em bêjin wextê ew terefê ê li ji dervî hilbijartinê dema Berjewendiyê xwe daban alîkî û di nav de ban, ji ji derve dikevir navê tu ban, di nav de ban, îhtîmalek mezin hebû bêtir nêzîkayî çêbûba di navbera heme etrafên Kurd de û karîban xizmetkarê pirsa xwe bin. Gelek spas bo te Kekê Rizgar Qasim nûnerê MSD Serokê Partiya Nûjena Kurdistanî ji Dortmundê li gel me bû.